باش خوندکارن هیجا و دلال اونچاوانا از بیمیم تفد باش بن ناوی ماموسته نازداره اما ایرو دست بوانه که نو بکن ناوی وانه اما پیشه این خواه هل بجیرن از این ها سرگوته یا وانه سرده بنویسم پیشه این خواه هل بجیرن خوندکارن هیجا و دلال ایرو وانه اما لسر پیشه یانه در دور اما چی پیشه هنه؟ چی تایبت من دیه وان پیشیان هنه؟ دما هون مزن ببن هون خوازن کی جان پیشه دستر بکوین الویده بنفشه خوندکار که جیر بو دستی خورا کر و گوت ماموسته پیشه چیه؟ ماموسته برسوا ویدا و گوت پیشه کاربشیه که ناوا جواکی دیا و دناو کاربشیه ده بپسپوره ویده ماموسته گو چه؟ گو پیشه چیه؟ پیشه کاربشیه دناوا جواکی دیا و دناو کاربشیه ده بپسپوره میناک بیشکاتی، ماموستاتی، دادگر، پارێزەر، ئاڤاهیساز ئەف هەموو چنە؟ ئەف هەموو پیشەنە نا لڤێدێ خوێندەکارن هێژا و دەلال مرۆڤ نکارێ بخوا پێدڤیên xwe bi dest xwe bixe na hin kes hin mirov van pêdviyan bi dest dixin her pîşe girîng e ji her pîşek girîngiya wê jî heye taybetmendiyê wan şevdû cuda ne li vê de her pîşek çi jêr pêwîst e kî dizanê zanebûn kêrhatin ev hemû ji war e pêwîst e û jêr dixwaze dema got tu nezanî bê û tu nekêrhatî bê tu carî pêşeya xwe pêş nakevî ji ber vê yekê em li gorî zanebûnên xwe û kêrhatiyên xwe pêşeyên xwe diyar dikin mînak nanbêj dema nanbêj tu nebin em ê bê nan bimînin bijîşk vê de got bijîşk tu nebê em ê çi bin nexweş rehet nabin û derman wê tu nebê ji bilî wana terzî jî kê yan dirûnker got tu nebin em ê çawa bin em ê bêcil bimînin em ê tazî bimînin li vê de xwendekara hêja bi nefşê careke din destê xwe rakir û got spas mamoste dema got ez mezin bibim ez ê bibim asayîş ji bo ez malbat û hevalên xwe ji bûyeran biparêzim li vê de xwendekarek dî bi navê alan jî destê xwe rakir û got ez dixwazim bibim bijîşk û nexweşan baş bikim û wan derman bikim li vê de xwendekarek dî bi navê baran destê xwe rakir û got ez dixwazim bibim porbêr çima dixwazî bê porbêr kî dizanê ji bo got porê hevalê xwe bibirê û wan jî xweşik bike azad çi got azad jî kê destê xwe rakir û got ez dixwazim bibim mamoste û xwendekaran fêrî xwendinê û nivîsandinê û zanînê bikim li vê de me nas kir wana me li ser çi ye wana me li ser pîşeyan e pîşe me got wata wê çi ye danasîna wê çi ye em bêjne çi ye me got ew karbeşiya di nava civakê de ye û di nav karbeşiyê de bipispore newlo ye me got mînak çi pîşe me got çi mînakin me got mamostatî pîşek e bijîşkatî pîşek e parêzer dirûnker asayîş ev hemû li cem me pîşe ne li vê de mirov dikare pêşiyên xwe pêdiviyên xwe bi dest xwe bike na nikare mirov nikare bi xwe pêdiviyên xwe li dest bixe hin mirov van pêdiviyan dest dixin ev karbeşî nava civakê de ye û ev civaka me li pêş dixe li vê de me got bi nefşê spasiya mamosta xwe kir û xwest bibe asayîş ji bo malbat û hevalên xwe ji bûyeran biparêze newlo ye me got her pîşe çi jêr divê
کی زانه چجر دوی زانبون جر دوی و کیرهاتی جر دوی جبو گو تبی پیشه که باش تبی ماموستک تبی بجیشک دادگر پارێزەر ئەف هەموو زانەبوون و کێرهاتە ژیرتخوازێ ji ber vê yekê me got em li gorî zanebûnên xwe kêrhatiyên xwe pêşiyên xwe diyar dikin na li vê de mînak ez çima bûm mamoste çima ji ber dema ez xwendekar bûm me xwendina xwe dixwend me baş dinivîsand ez baş serkeftî bûm me xwest ez bibim çi bibim mamoste ji bo çi zibim mamoste بس خوندکاران حوالین خو فێری خوندنê û nîvsandinê jî bikim me nas kir înû pêşe çi yim û ji bo çi ye û çi jê re pêwîst im em ên ha herin pirsên nirxandinê careser bikin ji xwe pirsên me nirxandinê sê pirsin em ên ha bi hevdû re pirsa û bersiva li ser deb deynin pirsa me yekem çi dibêje li derdora we çi pîşe hene هي خوندكارن هێژا و دەلال ئەف پرس ji we re ye li derdora we çi pîşe heye ez çi me ez mamoste me ne ji bilî mamoste bijîşk heye porbir heye nanbêj heye destpêkê em pirsa xwe binivîsin pirsa me çi bû li derdora we çi pîşe hene ma got çi hene porbir heye mamostatî ji bilî mamostetiyê çî dî heye xwendekarin hêja û delal nanbêj me got dema got nanbêj tune bê em ê çilo bên em ê bênan bimînin ne em herin pirsa xwe ya duyem di jiyana me de bandora pîşeyan çi ye destpêkê em pirsa xwe binivîsin di jiyana me de bandora pêşeyan çi ye kî dizanê çi bandora we bandora wê înû civakê li pêş dixe çi dikir civaka me li pêş dixe em herin pirsa xwe ya sêyem pirsa me sêyem çi dibêje tu dixwazî di kîjan pîşeyê de bi ser bikevî û ji bo wê tu yê çi bikî destpêkê em pirsa xwe deynin tu dixwazî di kîjan pîşeyê da ser bikevî ser bikevî û ji bo wê tu yê çi bikî kî bersivê bide kî dizanê çi ye ez ê mînekekê bînim li ser xwe di mamostiyê de dixwazim bi ser bikevim û pêş kevim ez ê binivîsim mamostatî mamostatî ne ji bo wê ez ê çi bikim ez ê bêtir li ser karê xwe bisekinim û her dem lêkolîn bikim ez ê bêhtir li ser karê xwe bisekinim
و هردم لێکۆلین بکەم. لێ دەجی پرسە مەبداوی بوون ما ناس کرد وانامە لەسەر چییە؟ وانامە پر هێسانە هەر یەک ژوە کای بخوازێ بێ چێ دەما مەزن بێ چ پیشەیە بکاربینێ هەر یەک li gorî zanebûna xwe kêrhatiyên xwe jî kê wê pêşeyên xwe diyar bike. Li vê de wana mebdawî bû heta waneka nû bibînin kêf û xweşiyê.